Davut Keleşoğlu ku ji bajarê Wanê li navçeya Esenyurda İstanbulê ev 2 salin mala tenûrê ji xwe re vekiriye û nanên gelerî çêdike û bi van nanan hem debara xwe hem jî debara malbata xwe dike. Her roj li ser agirê êzingan nanên lawaş, nanên xirtik an ji bi navê xwe din taptape û kadetên çêkirin û ev kar kedekî mezin dixwaze. Ev karê kedeke mezin dixwaze di navbera jin û mêran de hatiye daveşkirin. Mêr hevîr dikin û jin jî li tendûrê dixin. Bi xêra hevîrtir şê ku nehêle nan bi rojan xera bibe û dihêle ku were xwarin dilê müşteriyan rihet dike. Müşteriyê van nanên geleriyên ku li ser her sofreyê cihê xwe digirin bi gelemperî Kurdin. Ji ber ku zêdetirî welatiyan gelê vî navçeyê jî Kurdin. Dîsa ev tendûr her roj ji serê sibê saet 7:30 heta êvarê saet 11 vekiriye. Nanên ku derdikevin hem diçe ser sofrayên gel hem jî diçe ser sofrayên salonên taştên Wanê. Keleşoğlu ku xwediye vê kargehê dibêje ew ji karên xwe pir hez dikin û wiha dibêje. Bu işi yaklaşık 2 senedir Ji ber ku yapıyoruz. ev nan digihîje gel em pir kêfxweşin, muşteriyên me jî kêfxweşin. Karê me hem ji aliyê fîzîkî û hem ji aliyê menewî ve pir zehmet e. Lê em bi hezkirina vî karî dikin. Nanê ku tê çêkirin bi gelemperî ji aliyê Kurdan ve tê kirîn. Li aliyeke din hin karmend ji li vê kargehê dixebitin. Yek ji van karmenda jî Feyrûzsal daşiya ku bi saetan li ber tendûrê disekine û nan lê dideye. Sel daşı behsa zehmetiyên vî karî dike. Kolay bir iş değil. Yani ne kadar öğrensen, ne kadar ustası da olsan çêkirina nan ne hêsane gelek zehmet e. Tu çiqa jî hoste bî dîsa jî te eciz dike û xwe didî li ber vî karî. Lê ji ber ku em nanên gelerî çê dikin pir keyfxweş dibin. Bi vî karî ez hem arîkariya malbata xwe dikim û hem jî bo xwe azadiya abûriya xwe pêk bînim. Her wiha xwediyê kargehê Keleşoğlu jî para xwe ji krîza abûriya li Tirkiye standiye. Li ser vê yekê jî wiha dawî li axaftina xwe anî. Geçen sene biz bu işi yaparken Me jî gelek zirar dîr ji vê krîza abûriya Tirkiye. Torbeyekî arî par bi 6 lîreyan dihat kirîn. Lêbelê îsal bi 120 lîreyên Tirkî ne. Mesrefa me gelek zêde bûne. Ez dikarim bêjim di vê krîza Tirkiyê de tiştê herî erzan nane. Em jî şerê peydakirina nan dikîn. Men Botanî, Deng Amerika, İstanbul.